Endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê Silêman Oso semînareka siyasî di bin navnîşana Eniya Aştiyê û Azadiyê pêşkêş kir. Duhê li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê bi beşdarbûna hejmarek ji siyasetmedar û çalakvanên siyasî Semînareka siyasî di bi navnîşana Eniya Aştiyê û Azadiyê pêşkêş kir. Di semînara xwe de Silêman Oso behsa Eniya Aştî û Azadiyê û girîngiya wê kir. Her wiha bersiva pirsyarên hemû beşdaran da. Ronahî kê ji mer dî li ser beriya azadî û aştiyê. Ev berê çi ye? Ji bo çi ye? Girîngiya wê çi ye? We heye çi kolana me tê war û divê siya Kurd derin yanî em dixwazin bi hevdorê yanî van xuyanî kirin ji bo bereya aştî û azadiyê. Yanî pêk dibin dikare bêje xwe re bi pêk bîne di van guhertinê îro yanî karê xwe dike.